guhdarên hêja qehwe û felsefe dest pê dike. Qehwa xwe bigirin û kerem kin sohbeta me. Merhaba guhdarên hêja bi beşeke nû a qehwe felsefê em careke din li pêşberî we ne. Merhaba guhdarên hêja, me dîsa qehwa xwe hazir kir û bi bernameyeke nû em dîsal pêşberî we ne. Murat, wê ev bernameyê me dîsa li ser filozof Clement bi di bernameyê berê de meqala têgeha Logosê kiribû. Têgeha Logosê wek têgeheke aîdî vî felsefeya Yûnana Antîk ji aliyê Clement ve hatibû guherandin û li gor felsefeya Xristiyanî hatibû veguherandin, belki ji em karin bêjin adapte kirin. Belê. Di vê bernameyê de jî em ê qala têgeha Ginosê bikin. Bernameyê berê tedî ji bo vê wext nemabû. O qehwe jî nemabû. Erê ji xwe qehwe jî. Sezgin piştî bername Logosê. Belê. Te Logos dît ji xwe re Logos wana? Yani ne? Te dît xeberê bide min jî. Erê. Eger cîkî baş be min jî ji xwe re çend kîlo bistînin. Sezgin filozof Clement an jî wekî di dîroka felsefê de tê zanîn, Clementê İskenderiyeyî tim dixwaze di nav felsefeya Yûnana Antîk û felsefeya Xristiyanî de pirêk ava bike. Yani vê hevokê hingî min got êdî wek dilê min jê dixele êdî, me çend cara got nizanim. Di bernameya ewliya li ser Clement de meqala sedemên vîya kiribû. Dixwaze têkiliyek çêke û pirêyek ava bike û vê pirêyê jî li ser têgehan bilind dike. Helbet weke me gotibû em nikarin ser hemû van têgehan bisekinin. Logos ji vana yek bû, meqala Logosê kir û bernameya Logosê nek dirêj jî bû. û yek jî Gnosîs e, em ê niha qala Gnosîsê bikin. Ev telafûza wî em wek Gnosîs dixwînin lê bi Yûnanî Gnosis aras nizanim, yani Gnosis em bikarbînin. Gnosis jî nizam ji nivîsa yok, Gnosis em Yûnanî jî nizanin arast. Eger ji Yûnanistanê kesên me godarî dikin hebin ki teqes hene ji her derê dinyayê, dikarin yani wek li ser telafûza wî ji me re pêşniyarên xwe binivîsin. Em ê pê kêfxweş bin. Baş e madem Murat, em ji pênaseya wê pênaseya Gnosisê dest pê bikin. Gnosis çi ye, çi ifade dike, di felsefê de çawa cih digire, em vê têgehê piçekî rave bikin. Peyveke bi Yûnanî ye sezgîn. Gnosis bi Yûnanî ye. Wateya wî jî zanîn e, nasîn e. Lê li vir em qala zanîneke rojane, zanîneke ji rêzê nakin. Gnosis zanîneke kûr e, zanîneke ruhî ye. Em li vir qala tişteke wek manevî dikin. Li Yûnanîstana Antîk perestgeha Delfiyê heye. Wê çaxê ciyekî navdar e. Tedî ji bo Sokrates beelime, yani beelimin wê çaxê herî zana kiye derin ji Delfiyê ji kahîn hûra dipirsin. Li ser derê wî wîsa dinivîse Gnosi Sauton. Yani xwe zanibe. An jî xwe nas bike. Ev hevok di felsefê de jî pir tê bikaranîn, wek xwe zanibe, xwe nas bike, xwe fehm bike. Li vir dixwazim bêjin tu tenê bi zanîna Gnosîsê dikarî xwe nas bikî û bi vî awayî ciyê xwe yê li gerdûnê bibînî. Xwe û gerdûnê fehm bikî. Yani Gnosîs wek zanîneke kûr û manevî temsîl dike. Te got Gnosis ne zanîneke rojane, zanîneke bihurgulî ye? Belê kûr e, zanîneke kûr e. Ji xênî Gnosis kîjan têgeh li ser zanînê heye? Ji bo zanîna rojane, zanîna ji rêzê kîjan têgeh heye? Episteme heye. Episteme ji zanîn e. Ji xwe navê felsefeya zanînê wek epistemolojî tê zanîn. Lê ferqeke mezin di nav episteme û Gnosîsê de heye. Çi ye? Episteme zanîneke aqlî ye. Çavkaniya wî aql e. Zanîneke li ser dünyaya fîzîkî ye. Lê çavkaniya Gnosîsê ji aqil bêtir rih e. Yani hîskirineke kûr e û heqîqetê îfade dike. Meriv ji alî zanînê ve tenê bi Gnosîsê dikare bigîje heqîqetê. Murat, di felsefeya Yûnana Antîk de kîjan filozof li ser têgeha Gnosîsê sekirine, çawa şîrovekirine, ya jî wa bipirsim, çawa bêjim
فیلۆزۆفێکە بتایبەتی لەسەر تێگا گینۆسیسە سەکینیە و فەلسەفەیە خۆ دە بکارانیە هەی گەلو belê heye lê sezgîn berî viya dixwazim tiştek bêjim tedî min got li ser deriyê perestgeha Delfiyê Gnosis Sauton dinivîse xwe zanibe xwe nas bike ji vir gere em fehm bikin ku Gnosis berî felsefeyê berî destpêka felsefeyê jî di jiyana Yunanan de hebû perestgeha Delfiyê li Yunanîstana antîk yek ji navendên herî giring e yani ji alî dîn û maneviyatê ve wek semboleke giring e û li ser deriyê wî Gnosis têgeha Gnosisê heye loma divê em fehm bikin ku berî destpêka felsefeyê jî ev têgeh di çawan bêjin di jiyana di hişê Yunanan de hebû yani îjan vegerin ser felsefeyê di nav filozofan de têgeha Gnosis herî zêde di felsefeya Platon de derdikeve pêşiya me yani ev ne tiştek tesadüfiye ji xwe weke em zanin felsefeya Platon zêde felsefeke zêde mîstîk û spiritüele zêde razbere û li ser îdeayan ava bûye yani Platon nizam ji xwe karekî baş dîtî ya dîsa îdeya her tiştî ser îdeaya têgeheke ji xwe re dîtî û her tiştî bi îdeaya yani wer bi em jî ji xwe re karin bibin filozof telîfa wê girtî destê xwe ya telîfa wê girtî yani her tiştî îdeya siyaset îdeya zanîn îdeya ontoloji îdeya heta eşq evîn îdeya siyaset îdeya yani nizanim Murat tego Gnosis ji epistemeyê cuda ye Platon em dîsa werin Platon vê ferqê çawa bikartîne an jî vê ferqa di navbera Gnosis û epistemeyê de em di nêrînên Platon de dibînin heye tuneye sezgîn qala Platon kir te meselê te ne îştes pir henekê xwe pê bikim nizam yani tedî nasê wî xalî wî apî wana giş di meclîsê de ne tu wek naxwazî pir bela xwe têdî hürmeta me heye yani te çi pirsiya tu dikarî dîsa pirsî min got ferqa di navbera Gnosis û epistemeyê me got cudahiyeke ye Platon vê ferqê çawa bikartîne ya jî vê ferqa di navbera Gnosis û epistemeyê de di nêrînên wî de em dibînin heye tuneye belê em dibînin ji bo vîya bikurtasîne qala epistemolojiya Platon bikim li gor Platon du cûreyên zanînê hene episteme û doxa doxa çawan bêjin zanîneke fîzîkî ye zanîna heyînên fîzîkî ye tiştê em dibînin tiştê em dibîsin yani tiştên şêmber li gor Platon heyînên maddî tim diguherin û zanînên li ser wan jî diguherin yani doxa diguhere loma doxa ne zanîneke mayînde û zanîneke rastiye zanîna din jî epistemeye episteme li gor Platon zanîneke aqliye çavkaniya wî aqil e û ji doxayê giringtir û bilindtir e yani episteme naguhere rastiya gerdûnê îfade dike di sîstema felsefeya Platon de Gnosis li vir derdikeve pêşiya me li gor Platon Gnosis çawan bêjin erê hinek nêzî epistemeyê ye yani di kategoriya doxayê de cih nagire lê Gnosis rasterast ne epistemeye çavkaniya epistemeyê me gotibû aqil e lê Gnosis ji alî çavkaniyê ve ji epistemeyê vediqete Gnosis zanîneke kûr e û çavkaniya wî jî ruh e û zanîna îdeya ne Gnosis ontolojiya Platon em bînin bîra xwe li gor Platon heyînên rast îdeya ne heyînên rast heyînên mayînde loma zanîna îdeyan jî zanîna herî rast û herî giring e yani asta Gnosisê ji epistemeyê bilindtir e em ji Platon xatirê xwe bixwazin îca em vegerin Clement belê yani em berê xwe ji hatînayê bidin ber bi İskenderiyê belê em dîsa werin Qeraxa Behrê
ev derece ne kırağa bahri اريج اتيناي قراغه بحري مورم قراغه بحري كده تقالا تگه گنوسیس کرد دو یونان antik de felsefe Yunan antik de gnosis çi ifade dike de bahsavi kir يا تاني من قلا بلاتون كر يعني من فيلسوف عندن ميناك ندا çünkü تگه gnosisi her izede باوي ki aşkere de felsefe Platon da cidgre Clement ji gavabiya ve duguherine çafkaniya disa Platon'a Clement li ser ve gnosis çit beje gnosis de felsefe Clement de çava duguhere u çava ciye xwe girtiye بلی سازگینم و گرن سر کلمنت یعنی وقت گویم بری خوش آتینای بدن İskenderiye لی گاوام لی İskenderiye دنیرن یعنی لی فلسفه کلمنت دنیرن ام دیسا شوپو بهنا آتینای دبین کلمنت گاواج آتینای تی İskenderiye تی otogara İskenderiye bu otobüsü pırtışta bukuretine. Yani turşi, peynir, kundur, ava fırıngiya dıms. Khincivana bu otobüsü felsefeye Atina'yı bukuretine İskenderiye. Hatta dibecim bu muavin pır şerkiriye, muavin gote uqas alavna be otobüsü de citune. Dibin yani çafkaniye gringte mukhont muavin pır hirs guye do otobüsü de çayu, kek nedaya Clement. Yani Clement gavate İskenderiye brastici bukhore çavan bejin felsefe Atina'yı bukhuretine. Yani devji felsefe Atina'yı Bernade bukhuretine. Clement felsefe Yunan'a antik başsane la Atina'yı liser felsefeyi perördehiye ke baş ditiye. Loma başsane gnosis çiye çi ifade etke. Platon liser gnosis çi dibeje çava şirovetke. Clement bana per başsane. Clement ji gnosisi vek Platon bikartine. Yani ligor Clement ji gnosis zanine ke kure zanina heri raste. Le em dibinin ku gavam Clement duxuinin em dibinin ku gnosisi hinek duguherine. Yani rasterast vek Platon şirovenake. Şoya Clement vek filozofe ki Hristiyan duxwaze felsefeya Yunan antik u felsefeya Hristiyaniye binecem hev. De bernameyin beri de mev gotu bu. Loma em de felsefeya vi de Chopin felsefeya Yunan antik dibinin. Yani bela sebebi otobüse tijene kiriye. Beli. Divê çarçoveyê de Murat Clement têgeha Gnosê çawa diguherîne. Di felsefeya Clement de Gnosis dibe xwediyê wateyeke çawa. Belê yani wekte got di felsefe Clement em Chopin felsefe Yunan antik dibînin tefhem kir xwe ne dibêm Clement çima ji Atînayê bi otobûsê hatî İskenderiyê tefhem kir çimkî gavatê İskenderiyê bixure İdeayên Platon jîtîne. Sistema Platon jîtîne barê wî giran e. Loma nikare li balafirê swar be tedî 15 kilo heqiyê. Loma bi otobûsê tê İskenderiyê Gnosis sezgîn di felsefe Clement de diguhere ve diguhere bi wateyeke dînî derdikeve pêşiya me. Ev Gnosisa ku Platon pê zanîna kur, zanîna îdeyan, zanîna ruhî ifade dikir di felsefe Clement de ve diguhere û dibe zanîna Xwedê. Platon digot tenê bi zanîna îdeyan yani bi Gnosisê meriv dikare bigîje hakîqetê û hakîqeta jiyanê hakîqeta gerdûnê. Clement jî viyan ki diguherîne dibêje meriv tenê bi Gnosisê yani bi zanîna Xwedê dikare bigîje hakîqetê. Çünkü li gor Clement wek filozofekî Hristiyan hakîqeta herî mezin Xwedê ye. û ev zanîna Gnosis jî ji bo hakîqeta Xwedê alîkara herî mezin e. Yani teoriya îdeyan a Platon li gor doktrînên Hristiyanî diguherîne em karin vî şiklî jî bêjin. Belê ji xwe felsefeya Platon jî ji bo vê tiştî müsaîd e. Yani Clement nare felsefeya Aristoteles bikar nayne, felsefeya Epikuros bikar nayne ji bo vî. Felsefeya Platon têra xwe felsefeyeke spirituel e, têra xwe ji dinyaya maddî dûr e. Loma gava me qala Platon kiribû eger bê bîra te me gotibû felsefeya Platon erê ne dîne lê felsefeya ku herî nêz a dînê vî felsefeya Platon e. Wê çaxê belasebe Platon ji xwe re nebijartiye. Na yani ji xwe
aras viyane tenê taybetmendiya Clemente jî gava felsefeya serdema patristik em dinêrin gelek filozof herî zêde felsefeya Platon bikar anîne. Yani Platon wek filozofê girîng derdikeve pêş. Belê. Te got Clement zanîna Gnosê wek heqîqetek rastiyek nîşan daye, Platon jî zanîna îdeayan wek zanîna herî rast û zanîna heqîqetê nîşan dide. Wekî din di nav van her du sîsteman de li hevanîneke çawa heye Murat? Di nav Gnosis û îdeayan de? Yani bi tevahî di nav felsefeya Platon û Clement de em bêjin. Di sîstema Platon yani weke ku teoriya îdeyan tê binavkirin, ontolojî û epistemolojiyên bi hev re dibînin. Yani ne tenê ontoloji epistemoloji wek min got siyaset, tiştên dinê ahlak, evîn, em her tiştî tê de dibînin lê em bi taybetî li ser ontoloji epistemolojiyê bisekinin. Yani heyîna îdeayan, hebûna îdeayan û zanîna îdeayan. Li gor Platon îdeya heyînên razberin taybetmendiyeke wana maddî û fîzîkî tuneye sabîtin, naguherin, ji mêj ve hene û heta hetayê hebin. Îja di navan îdeayan de jî sezgîn pergalek heye. Li gor hiyerarşiyeke rêz dibin. Di hiyerarşiya îdeayan de li herî jor îdeya başiyê cî digire. İdeya herî bilind ew e û hemû îdeya girêdayî wî ne, jê çêbûne, jê zêdebûne, yani sedema çavkaniya hemû heyînan îdeya başiyê ye. Viya li cîkî qeyd bike, ji bîr nekeviye. Ana gava em li taybetmendî îdeyan dinêrin, an jî em li îdeya başiyê dinêrin, hinek taybetmendî bala me dikişînin. Ana Platon ji bo îdeya dibêje ne maddî ne, ne şêmberin, ji mêj ve hene û heta hetayê hebin. Qet wenda nabin, ji holê ra nabin, çavkaniya hemû heyînan îdeya ne. Ev taybetmendî ne taybetmendiyên ji rêzê ne? Yani vana mera nikare li taybetmendiyeke, çavan taybetmendiya mera nikare li heyîneke fîzîkî li nav jiyana rojane bar bike. Di Hristiyaniyê de jî gava qala Xwedê dikin, qalavan taybetmendiya dikir rastê rast. Yani Loma Clement teoriya îdeayan a Platon digire di nav felsefeya Hristiyaniyê de cî dike û ew îdeya başî yani a herî bilind, herî li jor îdeya başiyê hebû, ev îdeya başiyê di felsefeya Clement de vedigere û dibe Xwedê. Di vê sistemê de Gnosis li ku cî digire, yani Clement piştî ku teoriya îdeayan vedigerîne felsefeya Hristiyaniyê Gnosisê çawa dinirxîne û wê çawa şîrove dike Murat? Gnosis ne çawan bêjin ne têgeheke sabît e. Yani wek gerem Gnosisê wek pêvajoyeke bifikirin, wek rêwîtiyeke bifikirin. Platon gava qala zanîna îdeayan dike, ji xwe ev pêvajo derdikeve pêşiya me. Li gor Platon ruh ji nav heyînên maddî derdikeve, xelas dibe, bilind dibe û digîje îdeayan. Ev pêvajo bi aqil dest pê dike û dajo. Dawiya dawî ruh xwedigîne îdeya başiyê û bi wî re dibe yek. Ev yekîtî Gnosis e. Di serî de me gotibû Gnosis tedî zanîne û nasîne, xwenasîne. Gava ruh digîje îdeya başiyê êdî tenê zanînê bi dest naxe, yani zanîna îdeya başiyê bi dest naxe, wî nas jî dike. Wek qala rêwîtiyeke spirituel dike li vir, Clement jî qala vê rêwîtiyê dike. Clement dibêje Gnosis mirov ji nav sînorên dinyaya maddî û rojane derdixe û nêzî Xwedê dike. Bi Gnosisê meriv digîje heqîqeta Xwedê û Xwedê nas dike. Min ev merak kir Murat, li gor Clement kesek ku digîje zanîna Gnosisê ji veguherîneke çawa dervaz dibe, yani kesayetiya wî, şexsiyeta wî, rihê wî, jiyana wî çawa diguhere? Ya bi temamî diguhere sezgîn. Bi Gnosisê li gor Clement, bi Gnosisê hebûna mirov ji binî ve diguhere. Bi zanîna Gnosisê meriv tenê Xwedê nas nake, digîje Xwedê û pê re dibe yek. Kesê digîje Gnosisê ji nav jiyana rojane dûr dikeve, dev ji
ترس و داخوازê dünyayê berdide dev ji daxwa arzuyên dünyayê berdide ê di encamê de jî ji xwe re jiyaneke bi fezilet ava dike ev ve guherîne gnosis bi xwe re tîne tenê huzureke manevî nade mirovan Clement dibêje ku mirov bi gnosîsê di nav pergala Xwedê de cih digire û bi hemû hêz û hebûna xwe ji bo vê pergalê xizmetê dike bi dilovanî bi zanîneke kur dijî û ne tenê ji bo xwe bi rêbertiya xwe rêya kesên din jî ronî dike yanî bi temamî di nav wî û heqîqetê de girêdanek têkiliyeke xurt çê dibe. Belê Murat qehwa me hindik ma pirsê min jî ew qas bûn û rast li ser gînosê an li ser Clement wek gotina dawî gotineke te hebe keremke ya jiyan biqedînin. Sezgin qehwa te qediye lê qehwam hîn heye. Tamam wê çavê tabii Heqê min ê xeberdanê heye. Qasî qehwê tu karî bipeyî. Çimkî ji ber ku ez xeber didim ez nikarim qehwa xwe vexwim qehwam tim sar dibe û tim dimîne. Ya li ser gnosîsê ez dixwazim tiştekê din jî bêjim Gnosis meqala pêvajiya Gnosîsê kir yanî di felsefe Yûnana antîk de cih digire pêşiyê dûre bi jalî Clement ve ew ji felsefe Yûnana antîk tê di nav Xristiyaniyê de cih digire lê Gnosis di wan sed salan de namîne yanî di nav dîrokê de namîne Gnosis di sed sala bîstan de jî derdikeve pêşiya me û di beşeke ji felsefeyê cuda derdikeve pêşiya me di psikolojiyê de em Gnosîsê dibînin Carl Jung bi xebatên xwe yên ser psikolojiyê tê nasîn bi taybetî psikolojiya analîtîk Jung jî Gnosîsê şîrove dike û di sîstema xwe ya psikolojiyê de bikar tîne her çi qas di beşeke cuda de û di serdemeke cuda de be jî gava em lê dinêrin em dibînin ku Jung Gnosîsê ji wateya xwe ya bingehîn ve neqetandiye ew mesela xwe nasînê di sîstema Jung de jî derdikeve li gor Jung mirov bi Gnosîsê dikare bigire zanîna rihê xwe bi vî awayî jî xwe nas bike hebûna xwe nas bike potansiyela xwe nas bike û bi çawan bêjin wateyek li hebûna xwe bar bike yanî Jung Gnosîsê wek pêvajoya veguherîna ruhê şîrove dike û ev pêvajo jî keseyetiya mirov ava dike yanî ji bo wek psikologekî Gnosîsê çawa bikartîne ew pirsgirêkên psikolojîk pirsgirêkên ser keseyetiya mirov ji bo viya hinek mirov jî xwe nas bike û mirov bigîjevan ewa Gnosîsê bikartîne yanî bi Gnosîsê divê mirov keseyetiya xwe ava dike xurt dibe û hebûna xwe bêtir nas dike. Murat spasiya te dikim bo van agahiyan. Spas xwe Sezgîn. Qehwam dîsa neqediye çimkî sar e û ez naxwazim bixwim. Ez işler piştî bername qehweyeke germ. Ne qehwam neqediye lom em nikarim bername biqedînin. Yani adetê me awa ye. Em çi bikin wê çaxê em guhdarê nêje em pêş dexe navberê didin. Na em biqedîn ji xwe sar biye nayê vexwarin. Ya havînî millet qehwa sar qeşa dixina bûzê dixina. Ya awa nizanim qet neelmîm min jî neeciban rast. Yani tu havînî jî ya germ vedixwe yani ne gerçi me vedixwar li vir jî me vedixwar. Gotineke Brezilyayê heye nizanim arastê Brezilyayê li qefekî nivîsî bûn rast e nizanim dibe qehwa te gere wek şevê tarî wek dojehê germ û wek jineke şîrîn be yani em qehwa teal vedixwin gerçî lê ew şeva tarî û dojeh germa dojehê em bikartînin yani nizam Brezilyayê goti ancî tiştekî yekî dinê gotiye nizanim anonîm Murat me behsa Clement kir ev bû bernameya siyan di bernameya pêş demê dîsa qala wî bikin yan em ê dest bi filozofeke nû bikin ji ber ku sê bername yani ser Clement ya Sezgin arast li ser Clement sê bername qet min nefikrî bû yani lê baş bû bi taybetî ev têgehên logos û gnosis bi min baş bûn yani ser Clementê dît tişteke em xeber bidin em bêjin wek nema yani em xatir ji Clement bixwazin
هناك دبين لالي قدسي هاتي كشتن هناك دبين لالي او قابادوقيا لناف او Anatolya navin dور مريه ام نزان مزلی گوراوی لکویلی ام دیسا بیجن رحمه خودی لیبه جبرکو بان آگاهی جمره هیشت و ام هیجی چند هزار سال شونده ام سر خبر دادن مالاوی آوام چه بیجن یعنی باش ام خاطر جکلمن بخوازن و جگوداری خو جی خاطری خو بخوازن گودارن هجا حتی برنامه کدن ببینن دناف خیر و خوشیده گودارن هجا حیا برنامه کدن ببینن د خوشیده بی قهوه و فلسفه نمینن بخاطری و قهوه و فلسفه